212 em ê bînin nava stûdyoya xwe, em ê nîşanî we bidin. Bêl 212 helîkoptereke Emrîkî ye. Ew li sala 1968 hatiye çêkirin ji aliyê kompaniya Bell Textron. Ev helîkopter ku niha wê bête nava stûdiyê jî hûn ê bibînin. Ev helîkoptera ew bûye ya ku Serokkomarê Îranê Îbrahîm Reîsî, Wezîrê Derve Hisên Emîr Ebdullahiyan, Pêşnimêjê Tewrêzê, Parêzgarê Tewrêzê, berpirsê parêzvanê Îbrahîm Reîsî hemû tê de bûne. Bêl 212 va hûn dibînin di nava stûdya Rûdawê de. Ev wek me got berhema kompaniya Bêl Textroma Emrîkî ye. Duh paşimawên vê helîkopterê li vê derê hatine dîtin di navbera Azerbaycan û Îranê de li navçeyên bilindahiyên Tewrêzê li gundê Tewil. Piştî lêgerîna nêzîkî 14 saetan paşimayên helîkopterê tevî cenazeyan hatine dîtin. Ev helîkopter sala 1968 cara yekem firiye. Sala 1998 ve Amerîka beremanîna wê rawestandiye. Ew berhema Amerîkî dibêje ji ber têçûya wê bêtir bû, her wiha yên ji wê baştir hatine çêkirin. Lewma wana çêkirina van helîkopteran ji sala 1998 ve rawestandiye. Du motorên wê hene, du torbayînên wê hene yên ku pê kar dikirin. Wezna wê dibû 5 ton û 300 gram di dema firînê de. Her wiha ev helîkoptera Bell 212 kapasîteya wê cihê 13 kesan tê de dibe ji bilî yanî li gel pîlot û alîkarên wî 13 kes dikarin tê de bin. Her wiha lezzatiya wê 260 kîlometrin di saetekê de. Her wiha ev helîkoptera Bell 212 mesafeya wê bilindbûnê dikare heta 6100 kîlometran yanî 6 kîlometr û bêtir bifire li esman yanî bilind bibe. Her wiha şiyanên firînê jî heta 980 kîlometran bê rewestan dikare bifire û kar bike. Di heman demê de xwediya wê li Îranê heyva sora Îranê lewma jî tîmên wan bi dirêjayiya 14 saetan bê rawestan li pey Bêl 212 geriyan. Bêl 212 dawî hate dîtin ku ketiye erdê, wêran bûye, çend paşmeyên wê yên kêm mabûn. Serokkomarê Îranê Îbrahîm Reîsî, Wezîrê Derve Husên Emîr Ebdullahiyan, Pêşnimêjê Tewrêzê, Parêzgarê Tewrêzê, berpirsê pasewanên Reîsî, Her wiha pasewanekî taybet ê Reîsî tevî du pîlot û alîkarê wan hemû di vê bûyera ketina vê Bêl 212 de duh paşmayên wan hatine dîtin û jiyana xwe ji dest dan.